Bismillahirrahmanirrahim. Her wekî ku hûn jî dizanin hemû dewletê dinyayê îlla hinek partî, orgut, cemaet û rêxistin ji xwe re teror îlan kirine. Miletê di wê dewletê de jî bê çawa ji tirsa maaş û û qedroa xwe ku newê birîn û qutkirin û ti belakek û zerarek di dinyayê de newê serê wa. Bê çawa xwe ji wan orgut û partî û cemaetê ku dewlet wan teror îlan kirî bê çawa eleqê xwe jê qut dikin. Têkilî û eleqe pê re nakin. Wana red û înkar dikin. Eynî wilo Divê ku misliman jî taxûtî red bike, înkar bike, eleqe û têkiliya xwe jê qut bike. Xwe jê bêrî bike. Lewra bê çawa ew orguta ku dewlet wê teror îlan dike, eynî wilo li cem Allah Teala jî taxût Ê ku serî li ber Allah Teala radike. Ê ku qanûnê Allah Teala qebûl nakin, zidî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Allah Teala dibê her resûlek me şiyandiye di nav her ummeteke ku me resûl ji wa re şiyandî ji wa re gotiya, En i'budullaha wectenibut tagut. Îbadet ji Allah re bikin û xwe ji taxûtî dûr bikin. Sûretê Mumtehîne de Allah Teala behsa bavê me Îbrahîm aleyhîsselam dike, dibê wî û hevalê xwe ji qewmê xwe re gotin, Înna buraa'u minkum, Em e ji we bêrîna û keferna bîkum, em kafirê bi we ne. Naxwe misliman jî heta xwe ji taxûta dûr neke, xwe bêrî neke, eleqe û têkiliya xwe ji wana qut neke, îmana wî çênabe. Bê çawa ji tirsa dewletê hûn xwe ji wa orgut û partî û cemaeta hûn xwe dûr dikin, têkilî û eleqeyê xwe hûn ji wa dibirin û nahêlin ku hûn û ew di yek sefê de hûn xuya bikin, eynî wilo divê ku em misliman jî xwe ji taxûtî em dûr bikin, em xwe bêrî bikin, eleqe û têkiliyê em bi taxûta re nekin. Taxût kîn in? Ê ku li hember Allah Teala heddê xwe derbas dikin, serî radikin. Qanûnê Allah Teala qebûl nakin, zidî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzam û sîstema çêdikin û însan jî ji wa re taet û îbadet û teslîmiyetê dike. Bi xêra xwe vê weş bela bikin û bimînin di xêr û xweşiyê de. Wa axiru de'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.